Ev dem û hemdemê xweş be temaşevan û şopînerên Dirbêsiyê FM careke dî em we vegeriyan bi xelikeke nû ji gotinên pêşiyên me. Ji xwe destpêkê de em cejna qurbanê li we hemiyan pîroz dikin. Ji xwe gotina pêşiya ji bo vê hefteyê me ji we re hazir kirî dibêje Şam şekir e lê welat jê şêrîntir e. Ka em hev re binerin bê gelê navçeya Dirbêsiyê çi wateyê din vê gotinê bi me re bin. Merheba Şerxan. Ser çavê be alem. Çawa yî? Sax be. Cejna te pîroz be. Xatir jî pîroz be sax be Rabbî. Em dikarin te nas bikin? Ez serê Kaniyê me. Tu ji vir Dirbêsiyê yî? Serê Kaniyê. Serê Kaniyê ye. Navê te xelkê? Zibêda. Ser çava xelka Zibêda. Ez ê pirsekê ji te bikim gotinek pêşiya gotinek bav û kalayî. Dibêje Şam şekir e lê welat jê şêrîntir e. Jê şêrîntir e. Ê wele rast el eyn her derê şêrîntir e. Ê yanî manayê hêkî ne bişerhî. Ê kazê çim sexilînim. Tiştê me dî em lazim bûn û em reviyan û li me xistin û. Aha. Dibêje Şam şekir e lê welat jê şêrîntir e. Erê. Manayê bêje. Ê ez va manayê nizanim. Çawa tu nizanî? Ez zanim bajarê bi şêrî bû hew. Yanî bajarê te ji bajarê her kesî şêrîntir e. Şêrîtir e. Çiqasî tu her welatê xerîbiyê xweş Ebed ebed na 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 na. Ana tu hatî vir Dirbêsiyê ne xweş e? Na ne xweş e. Bes serê kanê xweş bû. Tamam saet xweş be. Xweştir. Belkî spas. Sax be. Merhaba Şerê. Ser çavê min. Çawa yî? Baş. Em dikarin te nas bikin? Elî Ebû Hisên. Tu ji vê de ji Dirbêsiyê yî? He. Ser çava. Ez ê pirsekê ji te bikim gotinek pêşiya yî, gotinek bav û kala yî. He. Dibêje Şam şekir e lê welat jê şêrîntir e. Ê erê. Ê welat Şam şekir e ne? He. Ê welat hîn şekir şêrîntir e. Ev wilo Yanî ye. welatê xerîbetê ji xwasî şêrîn bijî, welatê me hîn xweştir e. Ele mala çilo me. Hewle. Ele. Saet xweş bê. Ehla û sehla, ser çava saeta we jî xweş. Sağ be. Merhaba ji te re. Ehle sehla ser Cejna te çavan. pîroz be. Pîroztir be ya we Xwedê te bihêle Xwedê ji te Dikar te nas razî be. bikin. Sağ be. Dikar te nas bikin. Ez ez navê min navê min Fozayê. Tu ji vir ji Dirbêsiyê yî? Erê. Ser çava xelka xwe. Sax be Rabbî. Ez ê pirsekê ji te bikim gotinek pêşiya yî gotinek bav û kala yî. Ê. Dibêje Şam şekir e lê welat jê şêrîn. Yî helbetê wey welatê me re tim şêrîn e me re welatê xwe nadib tu derê wey. Belê. Ne were. Welatê ciyek me re lê mezin bû tu zanik berê şêrîn me re welatê xwe nadib tu derê. Ana gelek kes derdikevin ji dervî welat dewletê ji derve dibêjin wir xweş e hinek jî dibêjin ne xweş welatê me xweştir e. Tu çawa dibêjî? Na wele welatê me xweştir e ji derve. Hema te her kî derê ji tim welatê te xweştir e. Ciyê bav û kalê me re xweştir e. Ma ne were. Rast saet xweş be. Erê wele saeta te xweştir e ka tu sax be. Merhaba Şerê. Ser çava. Çawa yî? Sax be baş. Em dikarin te nas bikin? Ha, Berz, Berzan Sîno. Ji vir Dirbêsiyê. Ji bajarê Dirbêsiyê me. Ser çava. Sax be. Ez ê pirsekê ji te bikim gotinek pêşiya yî, gotinek bav û kala yî. Kerem bik. Dibêje Şam şekir e lê welat jê şêrîntir e. Taban mana wê welat ta me cîkî yanî li welatekî din bê ne wek welatê me re yî. Xweşbûna wê di wir de yî. Berat meselen tu li welatekî mîne salek di di sê bê daim re bêriya welatê xwe dike. Yanî axa me şêrîtir ji her derê. Yanî çiqasî tu li welatê xerîbetê bimîne, tu demek dirêj jî li wir bimîne lê welatê xelkê nav welatê me. Taban nav welatê me re. Daim welatê rast welatê me re xweştir ji her tiştî. Rast e saet xweş be. Ser çavê min. We jî spas dikin saeta we xweş be. Merhaba ji te Riyadê. Ehla û sehla. Çawa yî? Bira tu sax be. Eyda te pîroz be. Eydê te jî. Em dikarin te nas bikin navê te? Navê min? Navê te. Navê min Terfe ye. Ser çava yadê te. Çavê te neyêşe. Ez pirsekê ji te bikim gotinek pêşiyayê, gotinek bav û kalayê. Dibêje Şam şekir e lê welat jê şêrîntir e. Şêrîntir e, temam. Manayê çi ye? Ê yanî çiqas wetan şêrîn e. Yanî welatê xerîbetê çiqasî xweş bijî lê welatê me re pir şêrîn e. Şêrîn e, eh. Ana gelek kes tu dibîne derketin welatê ji derve ji vê de derketine. Lê tu dibê çi ye te tu dibê welatê ji derve xweş î ya welatê me re? Ne, dibê wê wetana me şêrîntir e. Şêrîn e. Heta wanê bi wan re diştexilin jî dikin derve. Erê wele. Dibêjin cihê me xweştir e. Erê. Welatê me re xweştir e. E. Saet xweş bû yanî. Te çava ehla û sehla saeta te jî xweş. Temaşevan û guhdarê me ji xwe li vê derê jî gera me nav kolanê navçeya Dirbêsiyê bi dawî dibe. Ji xwe gotina pêşiya ya ji bo vê hefteyê me ji we re hazir kiribû digot, Şam şekir e lê welat jê şêrîntir e. Wateya wê jî bê guman ez bêm hinkî xuyanê yê. Dibêje Şam şekir e lê welat jê şêrîntir yanî welatê xerîbetê çiqasî xweş bijî û herdim û dayim welatê me re jê xweştir e bi gelekî. Ji ber ku geleke mînak jî li derdora me hene em dibînin geleke kes derketine welatê ji derve em bêjin li Ewropayê ya her wekî dîtir lê her tim û dayim li welatê xwe vegeriyane yanî salekê, du sala, sê sala çiqasî li wir bimînin jî vegera wan li welatê wan e. Yan kesê ku nuha nih jî derdikevin li welatê ji derve jî tu bi wan re diaxive, tu bi wan re dirûrisîne dibê welatê me bi hezar carî ji wî warî xweştir e. Ji xwe hunermendê me yê bi nav û deng jî Şivan Perwer digot, Dibêjin Şam şekir e lê welat jê şêrîntir e. Careke dî jî em cejna qurbanê li we hemûyan pîroz dikin. Niha jî em ji we re dibêjin bi xatirê we hûn her şad û bextewar bin.